Em ê niha jî bi taybet behsa Seyf Ebûbekir bikin. Ev ya çi kiriye û kî ye? Helbet herî dawî tora CNN a medyayî lêpirsînek di derheqî wî de çêkiriye, jineke behsa wî dike. Çawa behsa wî dike? Ji ber ku li cem wî di zindanê de bû. Li cem koma çeteya El Hemzat. Ev jina han a ku hûn dibînin di dema ku hate revandin di sala 2018 de temenê wê 22 sal bûn. Ew û komeke din a jinan revandin û li wê derê her tişt anî serê wan. Yanî ew bi xwe dibêje bê çi aniye serê wan û çi neaniye serê wan. Yanî rastiya Seyf Ebûbekir di vê derê de baş eşkere dibe. CNN dibêje tevî ku ev kesê han bi van tawanan tawanbar e û belge li ser wî hatine tesbîtkirin, lê belê îro di nava dewleta Sûriyê de a nû di nava desthilata Şamê de wekî fermandarekî ye û bûye cihê biryarê. Wexta bang kirin ku tu serbest î, jinên li wir ji min re gotin, Lon jîn tu me ji bîr neke. Ev tişt di bîra min de ma. Min soz dabû ku eger ez derkevim, ez ê ji bo jinên girtî kar bikim. Jinên bi min re gelek caran hewl dan xwe bikujin. Rojane hewldanên xwekuştinê çêdibûn. Min her roj ew didana kêleka hev heta min keziyek çêkir. Ev por di nava xwînê de ye. Min li ba xwe veşart, dawiyê ji min standin. Wê demê min hîs kir ku careke din ez girtim. Wekî ku carekê din ez têm êşkencekirin. Hestekî zehmet e. Ev kesê ku niha Sûriyê hukm dike gelek tişt jê tê xwestin. Gerek e ew dengê me û heqê me bistîne. Lê berova jî çêdibe. Îro ew kesê ku sûc li dijî me kirin dike cihê biryarê.